Mehmet Zülfitan, doğru haber. Madına bera Kurdan'da ve aşitine be. Li dema maçek temaşe dikirin, du namzetên serokên şaredariye silavê didin hevdû û bi destên hevdû digirin. Bi hevre bi qasî 10 deqeyan maçê temaşe dikin. Fotoğrafekî dikşînin û li ser medya civakî tê parvekirin. Welatî jî wiha şîroveyan li binê fotoğrafê dinivîsînin. Resmê ku me bêriya wê kiribû. Paşê ji hevdû vediqetin. Herkes diçin xebatên xwe yên hilbijartinê dikin. Belê, hemû bûyer ev bû. Lê mesele ne û qase. Mesele ji nişka ve vediguhere kîn û dijmintiyê. Partiya demê derheqê namzetê xwe yê şaredariyê de lêpirsînê dide dest pêkirin. Namzetê demê li hember van zext û zoriyan zêde li ber xwe neda û beyanek di çarçoveya lêborînê de li ser medya civakî parvekir. Paşê navenda giştî beyanekî bi hev serokê demê dide weşandin. Ji nişka ve gelê êlihê şaş û ecêbmayî ma. Di nav xwe de gotin çi dibe, kê çi kir, ev kîn û dijmintî çima ew qasê de ye. Belê, tüm maneyek nedavê bû yerê. Ne tenê wan, taxa Kurdan, hemû aliyên Kurdan ev bû yer gelek ecêb dîtin. Hat fehmkirin ku peyva aştiya ku her tim li ser zimanê wan bû, ne weka me fehm kiribû. Derheqê dijmintiya xwe ya berê de gavek jî paş ve navêtine. Ger firsend têkeve destê wan, wê dîsa vegerin rewşa xwe ya berê, yanî wê di kirasê berê de bû bana. Ma hürmeta we ji namzetê were jî tune ye. Bi wî jî bawer nakin. Ji îro pêve wê çawa xebatên xwe bike. Li cihekê weka êlihê li ser enya hilbijêran dem yan jî Hüdapar nayê nivîsandin. Aniha namzetê we hesbel qeder bi welatiyekî re bêbal hevdû û paşê bêzanîn ku ev welatî Hüdaparî ye ma hûn ê dîsa lêpirsînê derheqê wî de ve bikin yan na. Wexta biçe malekê û ev mala Hüdaparî be hûn ê dîsa ji namzetên xwe hesab bipirsin. Wê wextê bila ev namzetê wê yê reben tu xebatekî neke. Têkeve kîjan kuçeyê wê Hüdapariyekê bibîne. Têkeve kîjan bîna û avahiyê wê Hüdapariyek wê bê hemberî wî. Ma wexta dev jê berdana vêkîn û dijmintiyê nehat. Qaşo hûn ê bibin partiya wekhevî û demokrasiya gelan. Lê li bajarekî tehemmula we tune ye ku du namzet bên bal hevdû. Ma hûn ê bi vê awayê gelan bînin cem hevdû. Tewlolo. Artnegarî û coğrafya Kurdan êdî huzur û aramiyê dixwaze. Dixwaze telafiya tiştên ku winda kiriye bike. Naxwaze rojên tariyên berê şûn debin. Naxwaze êdî weka bazirganê ku îflas kiriye û her tim defterên berê tev li hev bike. Lê hin kes hêj vêyekê dixwazin. Dibêjin em her tim wek dijmin bimînin. Hema dest bavêjin çek û sîlehan. Yekê bişînin mezel, yekê bişînin zindanê. Bila meydan ji were bimîne ku di mitîngan de biaxivin. Yan jî wê xelq derheqê proje û xizmetê we de pirsan ji we bike. Wê wextê hûn ê kîjan bersiv û cewabê bidin. Namzetên wê yên ku ji Almanya, Enqere û Stenbolê hatine wê ji xelqê re bibêjin çi? Ger hûn wan bi tena serê xwe berdin, wê di kolan û kuçeyên bajêr de winda bibin. Ey xelqê min, kesên ku tehemmula wan ji fotoğrafekê re tune ye baş nas bikin. Siyaseta van kesan li ser neyartî û dijmintiyê ye. Aşitî û sulh tenê maskeya wan e. We li ku derê ew dîtin ji wan bipirsin û bibêjin. Hûn çima ji vê fotoğrafê acizin. Ji wan bipirsin ma di nav Kurdan de wê aşitî û sulh nebe pêk neyê.